Cudî dema te xweş be. Agahiyên herî dawî di derbarê krîza avê de li bajarê Qamişlo milet dibêje pirsgirêka avê heye. Şaredarî li alternatîfan digere, bîra dikole, dibêje sedem kehrebe ye. Sedema sereke çi ye Cudî ku ev krîza han li bajarê Qamişlo derketiye? Aras dema te jî xweş be. Ji xwe yanî heger em behs bikin beriya vê jî salên beriya vê jî her dema werza havînê dihat pirsgirêka avê derdiket holê. Yanî bi rojek du rojan heya heftiyekê jî mirov dikare bêje avê hin taxan nedihatin. Lê vê carê ev krîz kûrtir bûye, zêdetir bûye. Ji heftiyekê bêtir mirov dikare bêje êdî bi mehan av nê. Niha hin taxên ku niha em bi xwe lê dimînin jî ev zêdetirî meheke hîna av negihîştiye wa taxana. Ji xwe doh yanî ev krîz mirov dikare bêje ji destpêka werza havînê û heya niha jî berdewam dike. Yanî hemû taxên di nava bajar de piraniyan ji xwe 27 tax hene. Li aliyê Mirov bêje li aliyê rojava û aliyê rojhilat ê bajêr dabeşî du aliyan bûne. Li ser wê ji xwe sê stasyon hene. Stasyona Ewêca ya Ceqceq û ya Hilêliyê. Ev stasyon jî mirov dikare bêje niha di wê derê pirsgirêkên avê derketine. Ji xwe doh jî Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo bi daxuyaniyekê hin sedemên qutbûna avê diyar kir. Yek ji wan sedeman diyar kir ku Kêmbûna avê di bendava Tişrînê ango bendava Şehîdan de ye ku herî dawî dewleta Tirk av li ser wê kêm kiriye. Dibe sedem ku him kehrebe, elektrîka wê derê him jî enefeyên ku avê yanî bidin cihên avê ew naxebitin, pirsgirêk wan de derdikeve. Yek ji wan sedeman ev diyar kir. Sedemek din diyar kir ku ji ber pirsgirêkên ne kesên pispor di aliyê fenî de bi taybet di aliyê Ofîsa ango Rêveberiya Avê de ji ber ev dibe sedem ku pirsgirêkên ku di xetên avê de hene heta niha nehatine çareserkirin. Yek ji sedemên din got ew bû ku ji ber germahiya zêde û hişkesaliyê û nebarîna baranê di werza zivistanê de ev jî bûye sedem ku av li vê derê kêmtir bibe. Dîsa sedemek da diyarkirin ku ev xetên avê yên ku li Qamişlo hene bi salan e hatine çêkirin, hin ji wan hatine xerabkirin. Dîsa hejmara xelkê diyar kiribûn ku ji 800,000 digihêje milyonekî ku li va deran zêdetir bûye. Yanî gelek sedem danîbûn holê. Daxuyaniya xwe da gotin, Me hewl da ku em li ser vê mijarê mîvan bi xwe beşdar bikin, ew hîn va sedeman bi awayekî zelaltir û zêdetir bide. Lê ji ber karê wan heyî ku ji ber bi vê pirsgirêkê re mijûl dibin îro nikaribû bibin mîvanê me. Lê em dikarin di rojên pêş de wan bikin mîvanê bernameyê ew hîna zêdetir van sedeman û çareseriyên li hemberî wê çi ne bibêjin. Ji xwe li hemberî vê yekê şaredariyê alternatîfek da destpêkirin ku ew jî 20 bîrên avê wê werin kolandin. Ew bîr jî wê dabeşî sê stasyonên li bajar hene wê bibin. Bi taybet li stasyona Hilêliyê wê 12 bîr werin kolandin, li stasyona Ewêca şeş bîr û li stasyona Ceqceq jî wê du bîr werin kolandin. Rêveberiyê diyar kiribû ku ew bîr wê di saetekê de her stasyonek di saetekê de 75 mitir kap av bide. Yanî bi giştî her sê stasyon di saetekê de yanî ku heger ev bîr werin xebitandin û şixulandin wê 1500 mitir kap av bide. Bi vî awayî rêveberî hewl dê ku vê pirsgirêka avê çareser bike. Yanî wan plan kiriye di nava 270 rojî ango mirov bikare bêje derdora neh mehan de ew ê vê projeyê bi dawî bikin. Ji xwe beriya 15 rojan mirov dikare bêje ev proje hate destpêkirin. Niha Şaredariyê jî diyar kiribû bi taybet ku desteya avê jî pê re rêveberiya avê ku niha halê hazir tenê 12 saetan elektrîk dişixule ku li ser xebitandina avê lê 12 saetên din jî ew bîrên avê yên heyî berê di nava bajar de ew 12 saetan jî li ser cenetoran dixebitînin. Bi vî awayî bû wan weke plansaziyekê daniye ku ji destpêka sala 2026an sala ku were heya 2027an ew ê karibin van xetan derdora pênc kîlometr wê nû bikin. Van xetên avê dîsa jî plan kirine ku sala 2028 de xizaneyên avê giştî nû bikin, ew jî ku bigihe 10,000 mitr kap wê karibe avê bi rengekî baş û rengekî hevsengî di nava bajar de wê pirsgirêka wê çareser bike. Bi giştî ev daxuyaniya ku derketiye ev xal tê de hatin nîqaşkirin, gelek xalên din jî hebûn. Dîsa rêveberiyê ango şaredariyê di daxuyaniya xwe de jî bang li xelkê kir ku ew jî kesên ku ava wan dema tê dînamoyên xwe vêdixin ji ber ku dema gelek kes dînamo bi hev re vêdixin av nage hemû kesan. Ji wan daxwaz dike kesên ku ava xwe dagirtin rê bidin, derfetê bidin cîranên xwe jî ku ew jî ava xwe dabigirin. Dîsa jî avê Yanî ava heyî bi rengekî zêde nerijînin. Ew dibêjin yanî ava heyî em biparêzin û bikaribin vê pirsgirêkê jî di demên pêş bi taybet kolandina van bîran re çareser bikin. Bi rastî niha yanî pirsgirêk bi vî awayî ye, çareseriyên ku rêveberiyê danîne bi vî awayî ye lê ev jî heya kengî pêk were, heya çi astê çareser bibe bi rastî ew jî hîna ne diyar e. Di Salên pêş me de, di mehên pêş me de ji xwe wê diyar bibe ye. Niha yanî halê hazir yanî em bibêjin xelkên Qamişlo weke ku we jî da zanîn bi taybet taxa Kurnîş ku taxa herî di Qamişlo de ku av nagihê wan a. Yanî hema bêje ji destpêka havîn û heya dawiya havînê ava wan Nayê, bi mehan nayê. Dîsa xerbî beşek ji wan. Taxa Helîliyê mirov dikare bêje Helîliya jêrîn hinekî av heye lê li ya jor ew jî kêmbûn û pirsgirêka avê re rû bi rû dîminin. Xelkên van taxa jî bi rastî a rast avê ava Sehrîcan ya ku 5 bermîl têne dagirtin bi 50,000 lîreyên Sûrî dikirin, hin hene jî bi vê zêdetir dikirin. Ji ber vê yekê ev barê xelkê girantir dike nebûna avê. Ji ber vê ew jî daxwaz dikin ku di zûtirîn dem de ev pirsgirêk were çareserkirin. Dîsa rê mirov vê balê bikişîne ser vê jî. Şaredariyê di daxuyaniya xwe de jî ev yek vekirî gotibû. Em rexna dayînê xwe didin heger rexneyên gel jî li ser me hebin derbarê kêmbûn û pirsgirêka avê de em jî vê yekê qebûl dikin. Em jî dizanin xelk di çi zehmetiyê re derbas dibe. Bi giştî em dikarin vê bêjin lê vê mijarê em ê her li pey bin. Di rojên pêş de em ê bikaribin mêvan jî li ser beşdar bikin, hîna ew bikaribe bi awayekî berfireh li ser pirsgirêk û çareseriyên wê biaxive. Belê Cûdî, heta wê demê êdî em ê jî bigihêjin wê bersivê ji aliyê şaredariyê ve ka xebatê wan gihane kîjan astê, her wiha rexneyê gel jî bigihêjînin wana da ku bibin bersiv ji van rexneyan e. Nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas ji bo parvekirina van agahiyên herî dawî ku tu bi awayekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bû gelekî spas.